ششمین کنگرهیا پارتیا یەکیتیا دیموکرات PYD li bajarê Rmêlan Rojavayê Kurdistanê hatin darxistin. Beşdarbûna şandên partiyên Kurdistanî ser asteke bilind bala çavdêran kişandiye. Her wiha nebeşdarbûna hin hêzên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ew jî cihê nerxandina çavdêrên siyasî ye. Gava Partî Demokratî Kurdistan nehatiye xwestin. Gava Encûmena Niştîmaniya Kurdî tevlî rexn û kêmaniyê min jî li ser we û nehatiye xwestin. Ez hê dibînim wek encam wê ne encamên siroştî bin, wê ne encamên wek bêtivî bin. PYD wek Partiya Goreveberiya Xweseriya Demokratîk Rojavayê Kurdistanê li gel hin partiyên din ava kiriye, di hêlego penaberên Rojavayê Kurdistanê jî kongreya wê bişopînin. Kongre tiştekî gelekî muhim e me hêvî dikir ku zû de jî şêbibiya û ev ji bo xizmeta Kurdê me ye û ji bo ew tiştê ku dijminê me Kurdan dixwaze ku pêk bîne ku gava ev partiyê me hemû yek hev bigirin ew tiştê dijmin dixwaze ew tişta çê nabe. Beşdarbûna Partî Demokratîk Kurdistanê di kongreya PYD de di çavê penaberan hêviyên rêkeftineke siyasî Rojavayê Kurdistanê nû dike. Ev insanê ku hazir bûyî belkî alîkarî va vî meletê re bikê em meletê me hemû penaber bûa ê bi Ewropa de çûwa ê verdemaya gelkî şeperze bûne. İnşallah hêviya me geleka PYD ve jî û xeyrî PYD ve jî alîkarî me re bikin vî meletî em ji vê qewqeanê derkevin. Sêsid nûner ji her sê herêmên Rojavayê Kurdistanê di kongreya PYD de beşdarin. Her wiha sêsid mêvanên Kurdistanî û biyanî di kongreyê de hene. Dibe siyasetmedar li gor bercewendiyên xwe nêzîkatiya kongreya PYD û her rûdawa siyasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Lê ziman halê penaberên dibin van kona de jiyan dikin got ew tenê li hêviya wê gava siyasî ne got rê li ber rêkeftinekê berfireh di navbera tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de bike û îdî dawî penaberiya wan were. Pêşawa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.